Ji Hêvî FM sibaha bi xêr. Ez Seyran Ehmed Bora me di koşeya Teknojiyan. Guhdarê me di xeleka îro dewê pisporê çakkirina mobayîl Hisên Seydo ji me re li ser pirsgirêkên mobayîl biaxive. Bi taybet mobayîlê sînî, weke pirsgirêkên betariyê û deng û ekranê her wiha pirsgirêkê touch û torê yan jî şebekê û kamîreyê. Ji bo ku em nas bikin bê çareseriyê van pirsgirêka di mobayîlê sînî de çi ne, em ê bi hev re li birêz Hisên guhdar bikin. Navê Hisên Seydo ye, karê me çêkirina telefona hemî telefona ye. Ez ji wer bêjim ser etlê sînî, meselan sînî niha cîhaz heme qit'ê wa tune ne, ne lems ne şaşa ne tiştek. Wekî din ku qeîdê wa şehn didaribin bes em ê lê tebiqênin ê Nokia jê re çêdikin zabitê. Wekî dî ku wina qit'ê mistemil bin tune ne. Û gelek ferqa wa heye yanî ê sînî bi carekê re xerab e û tişkê wa tune. Etlê sînî lemsê wa tune ne, şaşe jî me got tune ne. Wek qaîdê şehneyan bi terkîb ji war çêdikin. Etlê dî ceres ma ceres xira nabî û illa şikandina telefonê de. Di şikandinê de ya hinek divekin zar û tornavîza ceresa dixin deribêne. Wekî dî ceresê wana deribin. Qaîdê şehnê jî hene û exlebê wa lemsê wa dişkin, şaşe dişkin, qaîdê şehnê ne, exlebê etal e yanî. Kamîra û bluetooth gelek tê de naderibê. Kamîra ev cîhazê nû ê hatine jî hinek ji wan deribin, ew jî muceded in yanî ne eslî ne. Mehkê dişixulin, sekin. Kamîreyê sînî diqeta wan ne tiştek e. Yanî yek megapixel. Ya naê. Adî ne sûretê wek telefonê Nokia berê. Yanî ferqa Galaxy û ê sînî ê eslî heye gelek. Ew etlê betariyê mobaylê sînî xwedê betariyê wa zehmet peyde min. Illa tetbîq em çêdikin ji wa re. Yanî ne li gor betariyê ye bes dişixulênê. Ew xwe betariya wê eslî jî yanî rokê namênê. Em çêdikin tetbîq ser wa çêdikin yanî betarî ne li gora wê betariya eslî ye jê biçûktir tê ya jê meztir tê elmuhim tetbîq jê re çêdikin. Wekî dî etalê sewtê ê sînî ceresê we hemî çêdibin eno em tebiqên ji ware we jî etalê we sewtê yanî texyîr e ewqa ceres texyîr e ceres em diguherin go deng neçê mesela em mayk diguherin deng werê em semaî diguherin dengê strana dernekevê ewa ceres e em ceres diguherin hemî peyda dibin ê cîhaz ne dî li wa dixin ê wa bi xwe nînin bes ê cîhaz ne Nokia cîhaz ne Galaxy dî ê eslî em ceresê wa lê dixin dizebitin ser bes ne cewdeta wê eslî nefsa dengê sînî derdikevê şebekê cîhaza kêm dideribin yanî bi xwe ê sînî me ew exlebê wa şebeke wa dideribê îmêlê wa dihezifê îmêl diçê şebekê hew tênê yanî aymî necmê murebba sifir sitê murebba û wana lêxê ku reqem derkevê nîzam yê cîhaz reqem dernekevê şebekê nayênê wekî dî etalê wê şebekê em çê dikin hemika yanî PF wa yê şebekê ewna zehmet nînin entêlê wa ku diribin em dixeyrênin çê dibê tewsîlata çê dikin entêl nedî siwar dikin ser wa yanî exlebê wa çê dibin ewana û şebeka wifi ê eslî şebekê wa hemi bermecêna ser komputer çê dibin yanî ne teslîh weka galaxy 4 wifi yê disekinê dieliqê ew dizebitin yanî ser softwareê dizebitin yanî cewdeta yê kêm e. Divê nêzîkî şebeka Wi-Fi bê heta xurt bikişênî, ne weke ya eslî ne.